Ayetek û ibretek. Gelê misilmanan dostî Îsên îhanî rê heqê rabanê Îsên dike. Dostî Îsên ewê destî Îsên digire we çayê ku Îsan rê şaş da dare rê heqê rabana Îsên dike. Ayetek û ibretek em bêjin va însanê niha sazan guhdarî dikin. Ew sazana heram in ne heram in. Xwedê Teala çi di Quranê de dibêje, Pêxember aleyhî selatu weselam çi di hedîsê de dibêje. Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Wemînen nasi men yeşterî lehwel hedîs liyudille an sebîlillahî bixeyrî ilmin we yettexizeha huzuwa ulaike lehum ezabun muhîn. Îbn Mesûd tefsîrê vê ayetê dibêje, Sûnd dixwe bê lehwel hedîs, lehwel hedîs çi ye? Tiştî tu pê teselî dibî. Tiştî pê teselî dibî çi ye? Sazan e Îbn Mesûd bê. Dibê sûnd dixwe huwel xîna saz in. Xwedê Teala dibê îhanî ku sazan bibîsê. Ew niha derxistine darin tije dikin kertê xwe, dikine têlefonê xwe, dikine guhê xwe guhdarî dikin, ew sazana zorê tîne te. Ew sazan te dûre Xwedê Tealan dixin. Ew sazana vî dilî iş dikin. Ew sazana ku tu wextê kelamê Xwedê Tealan Quranê dibîsî tu naxwazî bibîsî. Ew sazan nîfaqê û te dike ji munafiqan, nîfaqê dike dilî te Ibn Mesûd dibêje. Rehma Xwedê Teala lê be, dibê ku însanî pir lê guhdarî ke, nîfaqê binê ku însanek tiştekî çandiniyeke xwe dike ave lê dike pê ew çandina derkeve, Saz jî wergane wextê tu lê guhdarî kî dilî te da nîfaqê çêdike te dike ji munafiqan gelê misilmanan. Xwedê Teala dibêje, Îhanî dikirre, lehwel hedîs, sazan, mizgîne pê de me ezabekî jan jê re hazir kirî. Lani wextê tu sazan guhdarî kî Quran li ber te tê xwendin, tu guhdarî nakî, tu hez nakî bibîsî. Çira? Hînga tu sazan guhdarî kî wa sazê ku kelîmatê xwe ne xweş, Ku te dûre dinî te dixe, te dûre şorî Xwedê Tealan dixe, dûre Quranê dixe, dilî te de nîfaq çêkirî tu naxwazî bibîsî. Telefonê de Quranê rastê tu ser re xwe çedkî, ema sazeke tu dibîsî bi milyonan lê guhdarî dikin. Bi hezaran lê guhdarî dikin. Ema tefsîreke Quraneke şorê Xwedê Tealan faîde li dinê û li axretê tel dike, çendeke tenê lê guhdarî dikin gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me ji wan hindikan bike, ew hindikê ku kelamê Xwedê Tealan dibîsin, Quranê dibîsin, hedîsê dibîsin, we'zekê dibîsin. Me neke ewî munafiqê ku dilê xwe nîfaq ketinêkî sazan dure mexe ya Rabbî tiştê te heram kirî tu dure mexe ya Rabbel Alemîn. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje hinek wê ji ummetê min derkevne tiştî ku Xwedê heram kirî wê ji xwe re helal bikine. Ji yek dibê saz in. We sazan ji xwe re helal bikine. Em ji xwe teselî dibine. Tembûre wile def e wile çi be ji xwe re helal bikine. Ê miletî me jî niha dibê em ji xwe teselî dibine. Ma gî heram e. Em ji xwe guhdarî dikine. Te guhdarî kir pir te dûra Xwedê Teala dixê. Dilan iş dike, rizqî te kêm dike û Xwedê Teala nê ezabekî pir ji wa însanan re hazir kirî. Ew ê ku naxwazin kelamê Xwedê Teala bibîsin, ew ê ku tiştî ku Xwedê heram kirî ji xwe re helal dikin. Fe Xwedê Teala me bike însanê ku ew ê kelamê Xwedê Teala dibîsin û gulê dikin. Teala me bike însanê ku ew ê kelamê Xwedê Teala dibîsin û gulê dikin.